guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. مرحبا guhdarên hêja bi beşekeno a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em dîsal pêşberî we ne. Burada di bernameyê berê de me dest bi Williamê Occamê kiribû, William Occam. Meqala jiyana wî berhemên wî kiribû. Belê sezgîn jiyana wî, berhemên wî, meqala nêrînên wî yên ser felsefeya siyasetê kiribû. Belê. û di vê germa havînê de li gel qehwa xwe ya germ bi kelekela germê em ê dîsa dewam bikin. Nizam em jî hinekî xwe nû bikin, nûjen bikin, qehweya tedît bi qeşayê bi bûziyê ve dixwin. Em jî tiştekî wilo bikin, em çi bikin? Pir klasîk in. Pir kêfam ji wan re nayê wek qehwe nayên bi min. Bi min jî wele arast. Baş em bi qehwa xwe germ em dest pê bikin. Herî dawî min li ser mantığa Occam pirsîbû ji ber ku wextê me nemabû me got em bêhêrin bernameyekê din. Belê. Ez ê ji wir dawam bikim. Di nav berhemê Occam de te qala berhemên wî yên li ser mantıqê jî kiribûn û te gotû berhema wî ya summa logîka. Ji bo mantıqê berhemeke girîng e. Girîngiya vê berhemê çi ye? Wîsa bêjim di felsefeya serdema navîn de mantıq him wek beşeke zanistê him jî ji bo teolojiyê wek amûrek hatiye dîtin. Di vê çarçoveyê de berhema Occam a summa logîka li ser mantıqê berhemeke girîng e. Di vê berhemê de Occam avahiya formel ya mantıqê bi hûrgilî dinirxîne û li ser têkiliya di nav ziman û mantıqê de disekine. Bi nêrînên xwe yên li ser têkiliya ziman û mantıqê hêmanên metafîzik ji nav mantıqê dineqîne û bandora metafîzîkê ji ser mantıqê radike, an jî kêmtir dike. Bi vî awayî Occam bi van xebatên xwe di felsefeya serdema navîn de asta mantıqê bilindtir dike û ji bo mantıqa modern wek rêyeke nû ve dike. Sezgîn di bernameya berê de me hinek qala wê kiribû eger bêbîra guhdarê me teolojî û felsefê ji hev cuda dikir û bi vî awayî dixwest hêmanên metafîzik ji nav felsefeyê bineqîne. Di xebatên wî mantıqê de jî heman armanc heye. Yani çawa em bêjin bi têkiliya ziman û mantıqê divira de jî têkiliya ziman û mantıqê hêmanên metafîzik ji nav dineqîne. Yani bi her awayî weke ku dixwaze hêmanên metafîzik bandora teolojiyê ji ser felsefeyê rabike û rê li ber felsefeyê rê li ber pêşketina felsefeyê veke. Belê, di beşa mantıqê de Occam bi kîjan nêrî xwe derkeve pêş? Bi taybetî li ser kîjan mijaran disekine Murat? Di mantıqê de Occam bi taybetî li ser mantıqa terman disekine wek logîko termînoryum tê bi nav kirin. Terman analîz dike di ziman de çawa tên bikaranîn kîjan wateyan temsîl dikin li ser van mijaran disekine. Ji xwe di mantıqê de herî zêde li ser têkiliya di nav ziman û mantıqê de sekiniye. Li vir jî li ser bikaranîna wanê di ziman de disekine. Li gor Occam termek bi sê wateya tê bikaranîn. A ewlê bikaranîna takekesî ye, supposito personalis. Di vê bikaranînê de term heyînên şexsî temsîl dikin. Mînak gava em dibêjin mirov dijî, terma mirov li vir takekesekî temsîl dike. Bikaranîna maddî a duyemîn e, supposito materialis. Di vê bikaranînê de term gotinê temsîl dike. Yani di nav ziman de çawa cih digire ew peyv çawa tê bikaranîn. Wek mînak em gav em dibêjin mirov ji pênc tîpan pêk tê em qala peyva mirov dikin, qala gotina mirov dikin. A sêyemîn jî bikaranîna hêsan e, supposito simplex. Di vê bikaranînê de term bi wateya razber tê bikaranîn. Wek mînak gava em dibêjin mirovahî li vir qesta me têgeheke razber em qala şexsekî qala takekesekî nakin. Viya jî wek bikaranîna hêsan an jî
supposito simplex hatiye binavkirin. û ev nêrînên wî mantiqê di ontolojiya Occam de jî derdkeve pêşberî me. Tego ontolojiya Occam xwediyê kîjan taybetmendiyan Murat di beşên berê de tê bîra min meqal kiribû di felsefeya skolastik de bandora Aristoteles derdikeve pêş û ev bandor de ontolojiya felsefeya skolastik de jî xwe nîşanî me dide. Di vê çarçoveyê de Occam li ser ontolojiyê çi dibêje? Heyînan û hebûnnasiyê çawa dinirxîne? Sezgin balam kişan di hinek pirsa de tu yedî şîrovet kî yani xuya tu jî bernameya qehw felsefeyê godarî dikî edivê. Yani balamı dikişini bir rastî. Yani bernameyeke baş ji carna lê mêze dikim. Occam em werin ser pirsa te. Occam her çi kas di nav felsefe skolastik jî bigire jî bi rexneyên xwe yên li ser ontolojiya Aristoteles derdikeve pêş. Yani felsefe skolastik belê bingeha xwe ji felsefeya Aristoteles digire. Aristoteles ji bo felsefe skolastik bingeheke giring e lê ontolojiya Aristoteles rastî rexneyên Occam tên. Rexneyên wî bi taybetî li ser kategoriyên Aristoteles'in ji bo Aristoteles kategorî gelemperiyên an jî gelemperî kirinên ku ji heyîn hatine cuda kirinin. Çimkî li gor Aristoteles qanûnên hişê me di himan demê de qanûnên heyînê jî temsîl dikin. Aristoteles ji bo heyînan 10 kategorî diyar dikiriye. Madde, çendanî, çawanî, têkilî, cih, wext, rewş, xwedîbûn, kirin û hatin. Occam di nav van kategorîyan de tenê du kategorîyan qebûl dike. Madde û çendanî. Li gor Occam tenê kategoriyên madde û çendanî bi rastî hebûnê temsîl dikin û bi rastî bi heyînan re têkildarin. Kategoriyên din bi tenê temsîliyetên sembolên hiş û zimanin. Occam bi van nêrînên xwe bala me dikişîne ser individualizmê yanî takekesîtiyê, ferdparêziyê. Bi vê nêrînê dixwaze bêje ku di nav heyînan de heyînên rastî, heyînên şêmber û heyînên şexsî ne. Heyînên din tenê têgehên rastberin bi rastî tune ne tenê di hişê me de hebûna wan di jiyana rastî de tune ne. Tego Occam bi van nêrînê xwe bala me dikişîne ser individualizmê yani ferdparêzî tego. Belê. Tu dikarî vê têgehê ji me re hinekî berfirehtir bike Murat ji me re vekî. İndividualizm çiye ji xênê ontolojiyê xwe di kîjan qadan de nîşanî me dide? İndividualizm takekesîtî an ferdparêzî bingeh xwe ji nîqaşeke girtiye wek têgeh. Di felsefeya serdema navîn de di felsefeya Xristiyaniyê de nîqaşa têgehên tevayî heye wek têgehên universal. Erê min got nîqaşeke serdema navîn e lê koka xwe ji Platon girtiye yani ji serdema Yunana antik gihiştiye serdema navîn û bingeha xwe ji teoriya îdeyana Platon girtiye. Di nîqaşa universalan de pirsa sereke ev e. Gelo heyînên rastî, heyînên tevayî ne an heyînên yekane ne. Wek mînak Platon digot heyînên rastî, heyînên tevayî ne, îdea ne. Îdea wek heyînên tevayî hemû heyînan temsîl dikin. Ev nîqaş di felsefeya patristik de di çarçoveya nêrînên Platon de meşiya bû. Îja di felsefeya skolastik de bi bandora felsefeya Aristoteles nîqaş hinek diguhere. Occam di vê nîqaşê de bi têgeha nominalizmê derdkeve pêşberî me û nominalizmê diparêze. Murat, dîsa têgeheke nû û ez dîsa bipirsim. Nominalizm çi ye? Felsefe bê têgeh nabe. Na xweş. Çi ye nominalizm? Nominalizm ya nominalizm çi ye ji nomenê tê nomen nave. Nomen bi latînî nave nav name. Name erê. Yani wek navparêzî dikarin bêjin. Nominalizm di nîqaşa universalan de takekesiyê diparêze. Li gor nominalizmê têgehên tevayî yani universal
خودی هینه که راستینن یعنی توننه تنی ام به زمان خود ناوان لوان دکن و به تنی ناوان تین تمثیل کرن جخو وقت مگو نومینالیزم جنومنه تی نومن بلاتینی ناوه یعنی لگور اوکام تیگه هین توایی تنی ناون وقت گوتن جدوی مدرد کهون لی جالی ontolojik ve خودی هینه که راستینن در و تیگه هین توایی هینین یکانه دپاریزه لگوروی هینین کو براستی هنه هینین یکانه هینین شخصینه ev nerinci jxo wek me go tu bu individualizme yani take kesitiye. Murat teqala du tegahan kiratana individualizm û nominalizm. O kam de niqaşa universalan de van tegahan dertkeve pêşberîme. Van tegahan an van bersivan em bêjin armanca wî çi ye? Xwazi di felsefeya skolastik de çi bike ya jî çi biguherîne? Di bername berê de tedîm meqala nêrînên Occam yên li ser dîn û felsefeyê kiribû. Di mijara dîn û felsefeyê de an aqil û îmanê de Occam di navbera dîn û felsefeyê de sînoreke xurt ava kiribû û her du qadan ji hev veqetandibû. Yani aqil û îman digo aqil û îman du qadên cuda ne û mirov nikare bi aqil bigîje heqîqetên teolojîk. Bi vî awayî aqil û îman û dîn û felsefeyê wek du qadên ji hev cuda û xweser nîşan dabûme. Occam bi nominalizmê dixwaze vê sînorê xurttir bike. Yani piştî sînorê dixwaze di qada felsefeyê de tişteke nû ava bike. Occam dibêje zanîna ji bo mirovan mümkün zanîna zanistî ye û zanîna tecrübeyan e û ev zanîn jî ji zanînên li ser heyînên yekane çêdibe û ava dibe. Loma divê em dev ji tevayîyan berdin û berê xwe bidin heyînên yekane. Çimkî têgehên tevayî yani universal wek têgehên razber me ji nav jiyana rastî dûr dixin û berê me didin aliyekê din. Ev jî rê li ber pêşketina zanînên felsefî û zanistî digire. Yani ji bo pêşketina zanist û felsefeyê nominalizmê wek riyeke nû rêbazeke nû nîşanî me dide. Dibêje eger em dixwazin di zanist û felsefeyê de pêşkevin em dev ji realîzmê berdin û berê xwe bidin nominalizmê ne? Belê û ji bo pêşketina zanînan zûtir bike rêbazeke din jî pêşkeşî me dike. Çi ye ev rêbaz? Guzana Occam. Guzan ev guzana ku em zanin ne? Yani amûra ku em pê rih û simbêlê xwe kur dikin. Belê ew e rast ew e. Ev rêbaza guzana Occam ku di dîroka felsefê de wek Occam's Razor cihgirtiye wek rêgezeke ontolojik di dîroka felsefeyê de hatiye binavkirin. Me got rêgezeke ontolojik û felsefî ye belê lê di heman demê de di ravekirinên zanistî de jî wek pîvaneke sereke ye ji bo Occam. Occam di argümanên nominalîstên ku li dijî realîzma skolastik derxistiye pêş de vê rêgezê pir bikaraniye û bi vî awayî ravekirinên metafîzik kintir, hêsantir û sadetir kiriye. Guzana Occam wek rêgezeke felsefî, rêbazeke felsefî çi dibêje û çi diparêze Murat? Te hene qala armanca wî kir te got Occam dixwaze ravekirinên metafîzik sadetir bike. Guzana Occam veya çawa dike? Çawa dike ravekirinên metafîzik dibre û davêje. Rast wek guzankekî ravekirinên metafîzikên zêde dibre û davêje. Guzana Occam wek rêgezekî felsefî li ser nêrînekê ava bûye. Occam dibêje heta ku hewce neke divê heyîn neyên zêde kirin. Arast evsekneke metodolojîke jî guzanka Occam ji me re dibêje ku dev ji heyînên ontolojîkên bela sebe berdin têgehên bela sebe dernexin pêş dibêje heyîn çiqas zêde bin têgeh çiqas zêde bin serê me ew qas tevlî hev dibe û em dereng digîjin zanînên zanistî û felsefî. Ji bo rêgeza xwe bela sebe navê guzanê hil nebijartiye yani guzan wek amûreke tûş tiştên dirêj dibre û kurt dike. Guzana Occam jî wek rêgezek metafora kurkirinê
temsil dike û ravekirinin ontolojik yên zêde û belasebe dibire û davêje. Yani li gor vê ravekirin û têgeh çiqas kêm bin karê me jî ewqas hêsan dibe. Na ji kêmbûnê qesta wî ne ev e. Yani nabêje têgeh û ravekirin çiqas kêm bin ewqas baş e. Dibêje ji nav têgeh û ravekirinan yên herî sade û yên têra we dikin tercih bikin. Yani têgihiştinê famkirinê esas li Belê. pîvan digire. Ez dixwazim têkiliya di navbera guzana okam û nîqaşa universalan de bipirsim Murat. Guzana okam di vê nîqaşê de çawa hatî bikaranîn? Guzana okam wek rêgezeke felsefî û ontolojik herî zêde di nîqaşa universalan de hatiye bikaranîn. Belê. Li gor realîzmê heyînên rastî heyînên tevayî ne yani universalin. Lê li gor okam ev heyîn tenê heyînên zihnî ne û hebûneke wana rastî tune ye. Heyînên rastî tenê heyînên yekane ne. Loma heyînên tevayî wek têgehên zêde ji bo okam têgehên zêde ne. Û li gor rêgeza guzana okam divê bên birîn û bên avêtin. Mînak min qala kategoriyên Aristoteles kiribû û min qala rexnên okam yên ser van kategoriyan kiribû. Aristoteles di ontolojiyê de ji bo heyînan dê heb kategorî derxistibû pêş. Lê okam ji van dê heban tenê du heban qebûl kiribû. Çimkî li gor okam heşt heb kategoriyên din têgehên zêde ne. Bi kêrî me nayên. Bi vîya wayî dixwaze ontolojiyê sadetir bike. Yani bi guzanê tevayiyên razber, têgehên razber bibire bavêje û dixwaze qada metafîzîkê biçûktir bike. Çima dixwaze vê qadê yani qada metafîzîkê biçûktir bike? Yani li gor okam metafîzik rê li ber çi digire? Metafîzik li gor okam rê li ber pêşketina zanînan digire. Okam di epistemolojiya xwe de yani di nêrînên xwe yên li ser zanînê de viya dibêje. Dibêje em tenê bi tecrübe û aqil dikarin bigîjin zanînan. Metafîzik qadeke razber e dibêje tu li ser heymanê metafîzik nikarî çavdêrî bikî, nikarî wan tecrübe bikî. Çünkü tu wan nabînî. Çimkî ev wek heyînên metafîzik, wek heymanê metafîzik nikarin bibin malzemeyên tecrübeyê me. û ji xwe ji ber vê sedemê okam teolojî û felsefê ji hev veqetandibû. Teolojî qadeke metafîzik e û mirov bi aqil û tecrübeyan nikare bigîje zanîn metafîzik. Loma aqil û îman an dîn û felsefeyê ji hev veqetandibû. Çimkî li gor okam heymanên metafîzik jî di nav felsefeyê de heymanên zêde ne û rê li ber pêşketina zanînên zanistî û felsefeyê digirin. Heymanên metafîzik çiqas ji nav felsefeyê bên neqandin an jî bi guzana okam çiqas bi zêde bên birîn û em ê ewqas zûtir bigîjin zanînan. Murat spasiya te dikim agahiyên hêja bûn tiştê gote behs kirin. Lê qehwa me li ber qedandinê tu zanî qehwe gava biqede bername jî diqede. Erê sezgin guzana me jî qehwe ye. Qehwe wek guzanê sohbeta me dibire û rê li ber agahiyên zêde digire. Belî rast e. Berî ku ez bi guzanî bernameyê bibirim û biqedînim li ser okam wek gotinên Dawît dixwaze tiştekî bêjî. Yani okam di felsefe Hristiyaniyê de sînoreke dawî temsil dike. Belê. Piştî okam felsefe skolastik arast felsefe Hristiyaniyê bi dawî dibe û felsefe modern dest pê dike. Lê gere em zanibûn ku nêrînên okam û nêrînên filozofên wek okam rê li ber modernîteyê ve dike, rê li ber serdemeke nû ve dike. Okam ji tevayiyan bêtir bala me dikişîne ser takekesan ser yekaneyan. Bingeha felsefe modern jî ji ku takekese kirdeye wek felsefeya kirdê jî tê binavkirin felsefeya modern. Yani dibêje ji heyînên tevayî bêtir berê xwe bidin ser heyînên yekane. An jî dibêje ji mirovahiyê bêtir berê xwe bidin mirovan takekesan. Ev nêrîn jî wek me got rê li ber modernîteyê vekiriye û ji bo felsefe modern bûye deriyeke nû. Loma nêrînên okam bi qîmetin divê baş bên xwendin.
باشه مراد سپاسیاتت کم سپاس خوش سزگین ام خاطرش گودارا بخوازن نخواه بله ام خاطر بغازن و اف برنامه 58 بله هیدی ام تین امی سزونی بقدینه فلسفه خریستیانی جشو بله دقده فلسفه خریستیانی امی بقدینه کام میزه کنه و چند برنامه دنجی در کرده ده باشه گودارن هجا حتی برنامه کدن حتی مجاره کدن ببینن دناف خیر و خوشیه ده گفتارین هجا حیا برنامه کدن ببینن خوشیه ده بقحه و فلسفه نمینن بخاطره و بخاطره و قهوه و فلسفه